Ji ber êrîşên dagirkeriyê li ser kantona Efrîn û Şehbayê de bi sedhezaran welatî bi darê zorê hatin koçberkirin û berê xwe dan herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Rêveberiya Xweser jî li gorî derfetên xwe yên sînordar pêşwazî li koçberan kir. Li herêmê ew bi cih kirin û pêwîstiyê wan bi cih anîn. Koçberên Efrînî yên ku cara duyemîn e koçber dibin û li kantona Cizîrê bi cih bûne, behsa serpêhatiya xwe ya bi êş dikin. Şehbe pir gelekî wexit hindik bî, di saetekê de dinya qulibî li serî me. Û hinek sax derketin, hinek a xwe kuşt, hinek wan kuşt, gihîştin milet, milet şerjê kirin. Zarok ji dest dêkê girtin bi rê de. Êşê me pir bû, em çar rol ser rêkê bûn. Me êşek pir dî. Serê jina qut kirin. Skero êşekê me pir bû, pir bû heta dilê me giya bi êş e, bi êş e, bi êş e. Bes gulê ne, va zarokino, va qiçkino. Halê me di mektebê de tişt nîne, serma pir e. Milet ji hev hinda bûye, em nizanin. Qîzkê min li cîkî maye bi çar qiçka, bi mêrê xwe va. Em gij hev qetiyane, aîle gij hev qetiyane. Êşek pir e bol êşek pir e. Koçberan di rêwîtiya xwe ya koçberiyê de bûn şahidê sûcên çeteyên dagirkeriyê û tişta ku bi çavên xwe dîtine vedibêjin. Li wê derê dîsa sekir hat bi ser me de dijmin hat. Dîsa em li wir jî koçber bûn û em hatin rûkê me di awê de xew kir. Şehba di rê awê de xew kir. Ratel de me xew kir ber sermê û boronê û deroyanê. Serm û seq û der bû me li xew kir bi rê bû. Em di nava roj derbas bû zotir me çi hebî me gidî. Yanê yanê pîw kirin, deng kirin, gi bi serî me bû. Gi kirin. Em rezîl jî kirin bi rê bûn û gi jî. Li gorî amarên Rêveberiya Xweser yên dawî 121,000 koçberên Efrîn û Şehbayê derbasî herêma Bakur ûRojhilatê Sûriyê bûne û ev hejmar ber bi zêdebûnê ve diçe.